Kempa Domîs li Duhok yek ji kempên penaberên Sûrî ye. Di vê kempê de 26,914 kes lê dijîn. Di roja cîhaniya penaberan de penaber behsa karên xwe yên vê çalakiyê dikin yên ku di vê rojê de berçav dikin. Dîsan dixwazin ku civakê dewlî û rêkxiraw harîkar bin da ku ji jiyana sexta penaberiyê rizgar bibin. Îro ro em bi navê Munezama Geşbûn em li vê derê hazir in. Dewlî îhtiyacet xassa. Em karekî pêk aniye, karê destî em weke grûpekî me ev kara pêk anî karê destî yanî jêr dibên karê sûf me ser desta çêkirî me eşkal çêkirine. Yanî tu bê çi bixwaze yanî gor taqeta me me çêkiriye. Tiştê ku em zanin em tiştê em elimîne. Û wek vê rojê yanî ez temenî dikim heger salek di dubare bû ev tiştaya weke penaber em vegerin welatê xwe, em welatê xwe hazir bin, em vê çalakiyê li welatê xwe bikin. Weke ev roja penaberê cîhanî tu dilê kîjan penaberî ku tu vekê tê hêviya herî mezin tê de bibînê ku ew bizîvirê ser xaka xwe û şer yan ew ew problemê li welatê wî çêbûnî yê ku pê penaber bûyî bisekinin da vegerê ser xaka welatê xwe ser axa welatê xwe careke dî bijê ev weke hêviya mezin ya ya penabera ye. Hêvîne dî penabera rastî ê dem demkî hene ku hêviya ji rêkxirawê nav dewletî dikin ku piçekî bêhtir guhdan hebe li beşê ê fêrbûnê li beşê ê te'lîmê. Di roja cîhaniya penaberan de çendîn bizav û çalakî li kempa Domîs hatin encamdan. Penaberan çendîn karên destî û xwarinên kurdewarî di vê bîreweriyê de berçav kirin û aheng bi vê bîreweriyê gêra. Ez li vê roja cîhaniyê li penabera hemiya pîroz dikim. Em hêvî dikin em vegerina welatê xwe bi dilekî xweş ser axa xwe em vî karî xwe li welatê xwe bikin. Ez bi dengekî bang dikim hemû munezemata û hemû cîhatê muxtes alîkariya me bikin. Em zû bizivirin welatê xwe wekî gotî em em dilekî xweş vegerin em karî xwe li wê derê bikin û ew der axa me ye û cihê me ye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Kempa Domîs, Duhok.